رینر ماریا ریلکه ji şeareke ciwan ra name. Nameyên ku helbesvanê navdar Rilke ji şearê ciwan Ferenc Seyvis Kepis ra şandin, êdî bi kurmancî ne. Berhema qedirgiran Reyner Maria Rilke ji şearekî ciwan ra name bi wergera Abdullah İncekan ji weşanê nûbiharê derket. Her kesê ku riya wî bi edebiyata modern ya cîhanê ketiye, baweyekî navê şearê modern yê Alman Reyner Maria Rilke bihîstiye. Bi vê taybetiya xwe wî ne tenê di edebiyata Almanî da, her wiha di nava kanona şiîra cîhanê da jî ji xwe ra cihekî taybet ava kiriye. Di vê kitêbê da Rilke di deh nameyan da fikr û ramanên xwe yên derheqê mijarên wek edebiyat û nivîskarî, jiyan û mirin, bûn û xwedîbûn, tenêtî û civakê ravet dike. Ne tenê naveroka nameyan, şêweya Rilke jî riya fikrên nû ji xwendevanan ravet dike. Her nameyekê Rilke mîna ceribandineke felsefîk e. Wekî amadekarê kitêbê Ferenc Seyvis Kepis gotiye û gava li ciyekî yekî mezin û tekanê qise dike, divê yên piçûk bêdeng bin. Pirtûk Reyner Maria Rilke ji şearekî ciwan ra name. Werger Abdullah İncekan. Weşanxane Nûbihar.